ENKSê bi şandeyê Amerîkî yê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey re civiya. Îro şandek ji xwecihiya Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê ya bajarê Kobanê bi şandeyê Amerîkî yê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey û şanda wî re li bajarê Eyntaba Tirkî civiya. Li gorî agahiyên ARKê dê civat li ser navçeyeke dijefirînê û xalên çavdêriyê û nakokiya di navbera ENKSê û PYDê de be. Ji derekî taybet ji xwecihiya ENKSê ya Kobanê bi ARKê re ragihand ku vexwendin taybet bi ENKSê ye û civîn bi demjimêr çar bi dema Tirkiyê li bajarê Gazî Entabê birêve çûye. Şanda ENKSê pêk hatibû ji her yek ji Mihemed Îsmaîl berpirsê rêvebir yê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û endamê Serokatiya ENKSê û Elî Îbrahîm endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û berpirsê xwecihiya ENKSê li Kobanê û Elî Temê berdevkê Şepêla Pêşeroja Kurd li Kobanê û Henan Ebas endamê Komîta Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê û kesatiya serbixwe di Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê de Doktor Kanyuar Resûl pêk dihat. Tê zanîn ku piştî civîna welatên Grûpa Piçûk li Washingtonê, şandeyê Amerîkî yê taybet ji bo Sûriyê dest bi gerekî herêmî kir ku seredana Tirkiyê ji berî çend rojan kir û li gel Grûpa Kar ya Tirkî-Amerîkî li Enqerayê civiyabû, tê de nexşerêya bajarê Minbic gengeşe kirin û li ser avakirina xalên çavdêriyê li ser sînorê Kurdistana Sûriyê bi Tirkiyê re guftûgo kirin, di hevdemê ku Jeffrey amaje kiribû ku civînên Asîtana û Sûtşî tu encamên serkeftinê û berçav bi dest xwe ve neanîbûn, ji ber wê yekê serokê welatê wî ango Donald Trump planên alternatîf ango bedîl hene.